Roj baş hemûyan ez ê îro nîşanê we bikim ku hûn mînaka ceribandina sergirtî çitorî binivîsin. Ceribandineke sergirtî ya baş dikare bextên we li ser hesibandina we ser karekî yan çê bike yan jî xirab bike. Ceribandina we ya sergirtî nîşana yekem a jêhatîbûna we ye û ew qayîda we ye ku hûn ji pargîdaniyê re bêjin ji bo çi ewna ceribandina we bixwînin. Ceribandina sergirtî çi ye? Ceribandina sergirtî kurteyek, yek rûpelek jêhatîbûna we ye û kalîteyên ji bo karekî taybetî ye ku hûn lê serlêdan dikin. Ceribandina sergirtî ya bi tundî hatî nivîsandin dê we di pêvajoyek serlêdanê de ber bi qonaxa paşîn ve bibe dema ku yekem nêrînek xurt ji wê biafirîne. Hinek kargîdaniyên taybet hecê dikin ku ji nû ve vegirtinê de bibe beşek ji pêvajoya serlêdanê wan. Dema ku yên din dikarin wê hecê nakin. Di dawiyê de xwedan rêzberek vêgirtinê de di serîlêdanê de ti carî zirarê nade we. Li jêrê mînakek heye ku hûn dikarin vênê bi kar bînin da ku ceribandina xwe ya bergê ava bikin. Naka hema sa roj, meh, sal ve dest pê dike. Navê rêveberê gere were nivîsandinê de. Navê pargîdanî binê wê de tê nivîsandin. Yek jî navnîşana pargîdanî tê nivîsandin binê navê pargîdanî de. Hewaka pêşiyê de hûn ê dest bi bikin bêjin birêz, paşê jî navbav. Mînakê bibe birêz Ûso. Birêz Kemal, hevoka pêşiyê de hûn ê bêjin ji bo çi hûn dixwazin vê karê de bixebitin? We heta naka çi kiriye? Jêhatîbûnên we navnîşankirî çi ne bi vê xwestina we meylayê heye? Ceribandinên min ku jêhatîbûna min çi ye, zanîbûna min ya pispora min a ronî dike yan pisporiyekî mijarek taybetî ev na çi ne, hûn ê wana ne ya hevoka di duya de. Heta niha we çi kiriye, ew kirinên we çi nava pargîdaniyê de zêde kiriye, hûn ê wana tixne hevoka di duya de. Ya sisiya de jî hûn ê bên ez gelek kele canim zehf dixwaz vê karê teze dikevimê ji bo çi wênê dixwazî wênê binivîsî paşê jî tê ceribandina sergirtî xilas bikî bi dilrastî navê xwe binî de. Li bloka me ceribandina sergirtî ya gişk heye hûn dikarin wênê hildin kopya bikin û bixebitînin. Gelek spas ji bo mêzekirina we. Heke pirsgirêkên wan hebin me bipirsin. Xatirê we.